Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiyê ragihand ku ew ê di rojên bê de seredana Moskow bike û li gel Vladimir Putin Serokê Rûsyê bicive. Piştî bi dawîhatina civîna Parlamentoya Tirkiyê li Anqerayê, Serokê Tirkiyê kongrek rojnamevanî li dar xist û tê de ragihand ku biryara îro çarşemê şandeke Tirkî berê xwe bide Moskowê paytexta Rûsyê û li gel berpirsiyarên Rûsî bicivin. Recep Tayyip Erdogan di berdewamiya gotina xwe de diyar kir jî ku biryare di rojên bê de bi fermî seredana Moskow bike û li gel hevşanê xwe yê Rûsî Vladimir Putin bicive bê ku hûrguliyên wê seredanê bide diyarkirin. Lê ji aliyê xwe ve Ajansa TASS ya Rûsî li ser zarê Erdogan, Serokê Tirkiye veguhest ku naveroka wê hevdîtinê wê derbarî pêşhateyên Sûriyê be. Bi taybetî ku welatê Rûsyê pêşwazî li biryara Serokê Amerîka ji vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê kir ku ev yek destpêşxeriyeke baş e berev çareserkirina krîza Sûriyê. Lê tanha welatê Rûsyê bi fermî encamdana hevdîtina di navbera Erdogan û Potîn ranegihandiye. Ragihandina encamdana hevdîtinekê di navbera her du serokan de tê di dema ku serokatiya Tirkiyê vexwendineke rastî Donald Trump Serokê Amerîkayê kir ji bo seredana Enqerayê bike bê ku dema wê seredanê destnîşan bike. Piştî ragihandina Serokê Amerîka ji vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê, kervedanek mezin li pey xwe ve anî li ser asta navdewletî. Bi taybetî piştî ku Amerîka diyar kir ku welatê Tirkiyê valahiya ku Amerîka wê dirûst bike li Sûriyê wê dagire. Ji aliyê xwe ve jî Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê doh ragihandibû ku ew ê li gel berpirsyarên Rûsî li Moskoyê bicive ji bo gengeşekirina dawîn pêşhateyên Sûriyê û pirsa vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Oglu di wê daxuyaniya xwe de jî tekez kir û got ku peywendiyên di navbera Tirkiye û Rûsyê de gelekî erênî ye. Dawîn hevdîtin di navbera Erdogan û Putîn hate encamdanê di nîvê mijdara derbasbûyê li Tirkiyê bû ku di her sî mehên borî de Putîn û Erdogan geleke civîn derbarî Sûriyê encam dan.